Ey bajarê westiyayî û bi xem. Ey welatê miqedes. Ey dilê bajarê Kurdan, ey Helebçe! Xemzên li ser rûyên te axake kevnare bûn. Li kolanên mijangên te zarokên esmer bê tirs bafirok difirandin. Û bîskên pora te Kurdistan pîroz dikirin. Lê adarê weke îro Li Helebçe bi bazdan roj divebû. Weke ku ji jiyanê re pir dereng mayî bû, hemû pêl digirîn, hemû kulîk çilmisî bûn, hemû kêzik tunebûyî bûn. Dê û zarok kelogirî bûn. Xeyal pir dereng mayî bûn. Hêvî bê dil mayî bû. Li hewayê jehra kimyawî li dû hêdika ba dihat. Bi hemû cemidandina xwe re mirin dibarî, mirin. Êdî nedifirîn şalûl û bilbil û hemû çûk. Çiqasî sal û demsal li ser birîna te re derbas bibin jî, lê îro dîsa jî li kolanên te hê keser hene. Li ser dîwarê te hê xwîn û hêstir hene. Li ser axa te hê gorên bênav hene. Li ser zimanê te hê çîrokên dirêj û bêdeng hene. Ka bêje êdî, ka bêje! Wê kî dewsên êşên te jê bibin? Wê kî zarokên te şa bikin? Wê kî çîroka dilopên xwînê li ser xemzên te yên şil bi bîr bînin? Ka bêje Helebçe! Ka bêje Helebçe! Ka bêje! Bêje! Gelo.